Lê belê sunneta Pêxember aleyh selam meriv pêk bînê, daîma şêwirê bike, tu car meriv poşman nabê. Hedîsa Pêxember aleyh selam gotiye, Ma xabe men istexar wela nedime men isteşar. Ew kesê ku îstîxare bike, tu car xisar nakşîne. Ew kesê ku şêwirê bi misilmana bike, ew tu car poşman nabê. Vêca Pêxember aleyh selam gotiye, Ji şeqaweta insana ya ku terka îstîxarê bike, û vêca tiştê ku Xwedê Ezze we Celle kiriye pê ne razî bê. Ji Pêxember aleyh selat weselam pirs kirin, Ve suîle sallallahu aleyh we sellem anil îman, Got îman çi ye ya Resûlallah? Qale feqale es-sebr we's-semaha, Got îman ew e sebr û merdî ye. Sebr û merdî. Mirovê bê sebr demek îmana wî ne zehf kamil e. Mirovê ku wisa destgirtî bê û bexîl bê îmana wî jî ne zehf kamil e. Gereke dilê wî na şewat bê ji mumina re, ji musulmana re. Yekî carekê feqîrekî bibînê, wisa yekî ji derket bibînê, qelbê wî li serê biêşê û tiştê ku Xweda Azze we Celle kira qismet yardimê pê re bike ka heka 25 quruş bin, heke nîv baxin, heke baxin hindek bê, heke pênc bin, heke deh bin, heke sed bê, heke çiqas bê. Wa xatir. Dibê careke din ê Pêxember aleyhi selatü weselam gotiye, Kenzun min, es-sebru kenzun min kunuzil cenne. Gotiye, Sebir xiznak jê cenetê ye. Yanî weke sebrê keleha meriva nîne. Wextê tiştek çêbibe tedî merivê herê xwe bike keleha xwe yanî sebrê bike. Dibe carekê Pêxember aleyhi selatu weselam çûn çûn hêv cemaeteke ensarî rûniştî bûn. Feqale emumînûne entum got hûn mu'min in? Pêxember wisa ji wan pirs kir aleyhi selatu weselam. Got hûn mu'min in? Feseketû rabû sukût kirin. Feqale Umeru radiyallahu teala anhu ne'em ya Resulallah. Vecê Hezretî Umer mirovekî cesûr bû. Got belê ya Resulallah em mu'min in. Feqale we ma elametu îmanîkum? Got elametê îmana we çi ye? Her tiştekî elametekî wî heye. Madem hûn dibêjin em mu'min in lazim e elametê îmana we hebe. Feqalû neşkuru alel-rexa we nesbiru alel-bela we nerda bil-qeda. Got elametê îmana me ev e. Wextê Xwedê nîmeta didê me, em hemdê Xwedê dikin, em şukrê Xwedê dikin Azze we Celle. Wextê ku Xwedê Azze we Celle bela dide me, em sebir dikin. Em yanî xeberdanê pîs em nabêjin, em xwe acis nakin, em dîsa weke berê sebir dikin, em zanin Xwedayê me ev bela daye me. Û em qedaa Xwedê jî razî ne, tiştê ku Xwedê Azze we Celle qeza û qeder bike di heqê meriva de, em wê jî razî ne. Elametê îmana me ev her sê ne. Em di wextê nîmetê de em şukrê Xwedê dikin. Em li ser bela sebrê dikin. Em qeza û qedera Xwedê jî em razî dibin. Elametê îmana me ev e. Feqale sallallahu aleyhi ve sellem, Mu'minûne we Rabbil Ka'betî. Got ez bi Rabbê Ka'bê kim hûn mu'min in. Demek madem hûn got di wextê nîmetê de hûn şukrê Xwedê dikin û li ser bela hûn sebrê dikin û hûn bi qeza û qedera Xwedê razî ne, ez bi Rabbê Ka'bê kim hûn mu'min in. Weqale sallallahu teala aleyhi ve sellem, Eşeddu'n nasi bela'en el-enbiya. Eşeddê insana bela yanî ê ku bela hatine serê we pêxember in. Thumme's-salihûn paş piştre ê salih in, el-emselu fel-emsel. Piştre her kesekî li gorî wan e. Demek enbiyayê Xwedê aleyhimussalatu vesselam ecêb bela hatine serê wan e. Yanî insanê ku belayê wan e seh bike wê bizanibin belê zehf mezin in li ba Xwedê Azze we Celle. Carekê zilamekî gote Hezretî Mûsa ala nebîna aleyh selatu weselam, Got ya Mûsa ji Xwedê re bêje Azze we Celle, bê male ve ev qas pêxemberê xwe te derecê we bilind kirine û te te ji we hez kiriye û em te nebirine derenca wan e, çima? Rabû got, Baş e ez ê pirs bikim. Rabû çû axir piştî got munacat kir, bi Xwedê re xeber da, tekellum kir. Got ya Rabbî malûmê te ye got filan ebdê te ha gotiye. Got jê re bibêje got min bela didane wan e sebir dikirê li ser bela a vê ca min dereca we bilind kiriye min zehf ji we hez kiriye. Got got wextê tu çûyî got jê re bibêje got ya Rabbî ey jê belakê bide min jî ez ê ez ê qebûl bikim ez ê sebir bikim li serê. Rabû neqleke din got çû careke din ê got ya Rabbî malûmê te ye ebdê te filan kes ha gotiye. Gotiye bira bela bide min ez ê ser belayê sebir bikim. Got baş e here min bela bide. Rabû Hezretî Mûsa vegeriya ela nebîna aleyh selatu weselam nihêrt vaya vêce heşa idrara wî nayê. Idrara wî ciyê wê qapanmiş bûye nayê. Mî tê de esiriye. Vêca heşa dirahişta bapiyê xwe û vêca diçû dihat û hew îdare dikir. Vêca poşman bûbû, vêca diçû ba zaroka, digot ya ewlad ud'û li emmîkum el-kezzab, digot gelî zaroka, digot ji apê xwe yê firaq re dua bikin. Walla ya Rabbî em nikarin ser hev qas bela em sebir bikin. Vêca enbiyayê Xwedê aleyhim selatu weselam hew qas bela Xwedê Azze we Celle daye wa tiştekî ecêb. Hewa mesela ewela Hezretî Nuh ala nebîna aleyhî selatu weselam. Yanî eziyeta qewmê wî ku dayiyê nayê gotin destê xwe dixistine xenekî çawî na û wisa diguvaştin diguvaştin heta got got rast bêhiş diket û berdan got Rebbul Ebê diket. Ew çû. Pişt re Hezretî Îbrahîm ala nebîna aleyhî selatu weselam wisa çêkirin Nimrûz anî wî girê da, wî girê da di mentinêqê de agir kirin nizam hestiyekê çiqasî ehlê memleket cemî'ê wan e êzing kişandin û agir kirin, agir dane binî. Û dizam çend roja heftiyekê agirê wî na dewam kir û paşê xistina mendinîqê kesî newêribû bibe têxê nava agir, bi mendinîqê wî avête. Wî avête nava agir, digel wî qasî jî Hezretî Cibraîl hate pêşiyê got eleke hacetun got muhtaciyeke te heye? Qale emma îleyke fela got hecî bi te îhtiyacam tune ye qet'îye. Ê got de naxwe sualê ji Rebbê xwe bike, qale ilmuhu bi halî hesbî min sualî weyaxud kefanî an sualî. Got, Zanîna wî bi halê min ne hewcê ez jê bixwazim, ew bi xwe bi halê min dizanê. Ma hewcê ez bêjim ya Rebî ez filan tiştî de ma. Ji xwe wayê xwe da zewce li min dibînê. Melaîketê bayê hat jê re got, Got ya Îbrahîm heger got te emir bikê ez ê vêka bayekî vî agirê rast bikim her piçekî ez ê bime deverekî de. Got qetiyen îhtiyacîya min te nîne. Melaîketê baranê hat got ya Hezretî Îbrahîm got heke tu heke tu qebûl bikê Ez ê vêga ewrekî çê bikim û ez ê baranekê wisa weke weke şirik ez ê berdime ser vî agirî cemî ê ez ê bitefênim. Got qetiyen îhtiyacam bi te nîne. Çiqas çiqas kesê ku hatine balê û li hewa dikê ha. Mesela ka çend çend ka kîlometra de ka çiqas a. Davêjin ew li hewa dikê têne pêşê jê re dibêjin ew dibêje naxê ez îhtiyacam bal we ve nîne. Vêca binê merivê mu'min daîma daîma berê xwe dide Xwedê Azze we Celle. Daîma berê xwe dide Xwedê. Yanî berê xwe ji Xwedê danagerînê nabê mexlûqa. Illah daîma teweccuha qelbî ba Xwedê ve ye Azze we Celle. Hezretî vêca kitêb jî dibêje gereke meriv weke Hezretî Îbrahîm bike. Malûm e ew pêxemberê Xwedê ye haşa kesek ji me nikare bigihîje dereca enbîyaa. Lakin divê meriv jî li pey rêça wan hereket bike. Madem Hezretî Îbrahîm hewala xwe nebide ti mexlûqa, meriv jî hewala xwe nebe ti mexlûqa meriv hewala xwe bide Xwedê Azze we Celle. Ew Hezretî Îbrahîm wisa çêbû. Paşê Neqleke din vêca, piştî ku ji wî agirî xelas bû, wextê ku vêca wê herê nêzîkî agir bibe Xwedê Azze we Celle emrê agir kir, Got ya naru kûnî berden we selamen ala Îbrahîma. Got ya agir, wextê ku ya agir cemîyê agirê dinyayê ketine heyecanê. Ba Xwedê Azze we Celle xîtab wan re kir. Got kûnî berden, got bicemide, cemîyê cemîyê agirê dinyayê cemidî. Got we selamen ala Îbrahîm, got cemdandineke bi selametî. Heke negotibûne cemdadineke selametî, weke bûz denizî wê timam bûbûna bûz wê Hezretî Îbrahîm tê de qufilî bûne. Lakin got cemdandineke bi selametî. Bo ji bo Îbrahîm jî, heke negotibûna ji bo Îbrahîm, heta roja qiyametê agir wê wisa cemidî mabû. Çimkî Xwedê Teala emrê wî kir, got bicemide bi cemdandineke bi selametî û ji bo xatirê Hezretî Îbrahîm. Vêce naxwe ji bo xatirê wî qasî ev agirê dinê man herareta wa, Ê Hezretî Îbrahîm tenê tefiya. Vece Hezretî Îbrahîm çû kete navê û hawîrdorê wî agir tê dibû. Vece Nimrûz nihêrt, lê nihêrt, got ya Îbrahîm, bi heft roja mabû di wê dirê de. Wî tafî kiribûn û xistine mencinîqê. Xwedê Azze we Celle melaîketek şand, Hezretî Cebraîl, şande balê kirasekî cennetê jê re bir, kirasê cennetê lê kir û ew jî li balê kêleka wî na rûnişt ji bo sebra wî bê. Û dora wî bû weke. Timam kulîlik û giya û xilan bêvan çêbûn, vêce bêhna xweş wisa bêhna misk û emberê jê dihat, vêce heft roja di wê dirê de ma. Hezret Îbrahîm gotiye gotiye weke wa her heft rojê got di nava agir de Xwedê Teala zewq û sefa daye min, min ticar di cemî emrê xwe de ew zewq nedîtiye. Rabû vêce Nimrûz anî miqabilî wî ne, nihêt waye di nava agir de ye, agirê hawîrdorê wî ne, nava wî ne bûye weke baxçak, Û hawîrdorê wî agir pê dikeve. Got, Ya Îbrahîm vêga tu karî ji nava agir derkeve? Got, Belê. Got, De qewere derkeve. Rabû da navê, derketî tu agir wî neşewta. Ne cemî esbaba bi destê Xwedê Azze we Celle. Wextê Xwedê te Azze we Celle bêje neke, nake. Got, Bawer bike Rebbê te Rebbekî zehf mezin e. Got ez ê qurbanî zehf jê re ser jê bikim. Dibê 7000 dewar jê re ser jê bikim. Hezretî Îbrahîm got qet'îyen Xwedê Teala Azze we Celle ji te qebûl nake heta tu ser kufra xwe bê. Piştî got tu kafir bê çawa Xwedê Teala Azze we Celle qurbana te qebûl bike. Yanî vêca merê wisa tiştê ku belayê hatine serê enbiya ya e nayê gotin. Piştî wêna anî Xwedê Teala Azze we Celle emrê yî kir got kurê xwe ser jê bike. Li vêca neynûkeka kurê meriva wisa şewq dibê heta meriv jê dike dilê meriva direhelê. Yanî piçikek çermê yî awa ser dike dilê meriva wisa direhelê. Vêca vêca meriv rabe kêrikê deyne serê kurê xwe wê wîna vêca kêrikê ser jê dike. Çiqas zehmet e. Binê Xwedê Teala Azze we Celle wî telaf kir got Got kurê xwe ser jê ke dîsa emrê Xwedê Ezze we Celle pêk anî. Hezretî Yûnis ala nebîna aleyhî selatu weselam wî avêt li nava behrê. Xiste xiste nava xiste kete nava masiyekî mezin hewtekî mezin heta ku Xwedê Ezze we Celle careke dilê wî di imdada wî çû wî nav derxist. Ji qewmê xwe re gotibû ku wê ezab bê ser we eger hûn tobe nekin piştî sê rojî dinê wê ezab bê ser we. Vê cara bû ji nava we derket. Got ez ê herim. Piştî sê rojî dine hûn tobe nekin wê ezab bê ser we. Piştî ku rabû çû, qewmê wî tirsiyan got mal çava Hezretî Yûnus ji me re got ka em ê tobe bikin belkî Xwedê Azze we Celle ezab neşêrî ser me. Anîn hev civiyan, derketine çolê, zareza kirin Xwedê ve, devêca Xwedê Azze we Celle tewwab e. Mana tewwab yanî toba ebdê xwe qebûl dike. Welew çiqas guneha bike piştî ku sidqê salî poşman bû, şurûtê tewbê li cih binin le Xwedê Azze we Celle toba wî qebûl dike. Rabû tobe kirin, piştî roja siya derkete ser girikekî nihêrt got ka tiştek ezab hatiye ser we an na nihêrt wa dîsa her kesî ê got şivan in derketine derve ê rêwîngî ne derketin ê got cotarî ne derketin her kes bela bû îşê xwe. Rabû aciz bû got bawer bike dêmek ez li qarişî wan ez xwe reş derketim ez ê çawa zê herime nava we çawa rûyê min bidê. Rabû derket çû. Çû anî çû kete gemiyekê got derbas bibe. Rabû kete gemiyê. Çûne nîvê behrê bi emrê Xwedê gemî giran bû. Giran bû, gotin wela gemî giran bûye, barê wê giran bûye, lazim e illa em mirovekî em bavêjine. Em bavêjine nava behrê. Hinek dibêjin remil avête, bi remildariyê gotin mirovek ji ebd ji seyîdê xwe reviyaya, mirovek ji seyîdê xwe reviyaya, ji sebeba wî na gemiya me sekiniya, giran bûye naçe. Rabû anîn qur'a kirin. Qur'a kirin, dibêje rabû qur'a li Hezretî Yûnus kir. Hinek dibêjin berî qur'ê jê re gotin got kî ye ê ku ji Hezretî ji Seydê xwe reviya? Got wela ez im Seydê xwe reviya. Rahiştine milî got gurp û avêtine behrê. Çawa avêtine behrê û vêce gemiya we hereket kir çû ew jî kete nava behrê. Kete nava zikê masî. Vêce masiyekî wisa mezin de ne masî di behrê de wisa ê mezin hene got insana dixurtînin ji xwe hîç weke ne xema wa be. Vêce li wê dirê zikrê Hezretî Yûnis ev bû, digot, La îlahe îlla ente subhaneke innî kuntu minez-zalimîn. Digot, Ti îlah tune in îlla her tu î, ya Rebî tu munezzeh î ji gotinê muşrîka, ez im ji wa kesê ku zulm li nefsa xwe kiriye. Vêce rabû Xweda Azze we Celle gotile gotiye, Felewla ennehu kane minel-musebbihîn lelebise fî betnîhî îlâ yewmî yub'esûn. Hege got tesbîh nekiribûna, iqrar nekiribûna bi wê wî sûcê xwe, bi wî tiştê ku kiriye, wê di zikê hût de mabûne heta roja qiyametê. Bêje Xweda Azze we Celle binê ew bela dayê wî avêt li nava behrê û heta careke dinê Xweda emrê emrê masî kir, masî derket li bejê vereşiya xiste xiste Xweda Azze we Celle dareke kundirê yanî lema kundirê li serê şîn kir û li serê sih bû ji bo xatirê ku eziyetê nediyê. Vêca eşeddê en belaa enbiyan aleyhim selam yê ku bela zehf hatine serê wan e. Vêca em musulman elhamdulillah em jî tabiê pêxemberin aleyhî selam ji ummeta wî ne. Bela bê serê me lazim e em şukrê Xwedê.